Belê temaşevanên hêja em dengê Botan îro jî ked û xebatê xwe li bajarê Colemêrgê gundê Valto ne. Kerem kin em hev re herin gundê Valto çend nêrîn û gotinên gundî em hev re bistînîn û temaşe bikin temaşevanên hêja û delal. Belê temaşevanên hêja em gundê Valtû ne. Birayê me jî piştiyê noka daye pişta xwe çendê pirs em ê jî bikî. Mama Xwedê quwetê bide te. Lê babê te ser çavê min Xwedê çawa razî bî te. Tu baş î şila halê te çi ye? Tu ji kî va tê holê vê Xwedê eve eve nuh ki me çavê biha em em diçînin va wextê em teşkîşin. Maşila eve meha û heşt heftê vê ye maşila ve çilê havînê jî xilas. Nokên vê de hînû ge heşîn in. Nêcam be em melbes teyra hemû xelas kir teyra xelas kir ey. Teyr têne. Belê teyr têne. Te gelê çandina wan hinde te çandin. Xwedê sê bicar bicar çar pênc pişî de hene. Belê. Êda bila Xwedê quwetê bide te bêje te niho tu jî bikî te tu ji van noka bikî. Ez ê dême we ya hebe heta dê hişk bin. Belê. Em ê vajê bixwe gêre ken lib lib ken dê ben bo xanê. Hemî ji xwe ne îlaçkî ye ne gibrekî ye hemî ew xwe doxal çêbîne. Em xwe bi xwe çêdin erê. Erê Xwedê. Erê belê. Zehmet e ne zehmet e vêca gêrekirina wê zehmet e hûn? Xwedê gêrekirina wê baş e. Em piya ve çine ser berê me berê bi ga çêdikin bê me ne. Vê gavê piya dewisîne ta jê vedin. Ga niho tu nînin em vêxîstin. Ga ga nemaye nexê. Hema nêva gund bigere evên betal şûna ga bîne hema holî bidin ser bêxin gêre. Gayê ew ta zaf e. Belê. Em ê bijî betalên gund bila hemî bên ser bigerin. Belê. Ne wele? Belê belê wele belê. Ê çend roj dê hûnê hişk bibe? Heta hefteyek du dî dê hişk bibe. Em nokiyê te bixwe jî temaşevanên hêja. Em ê nokiyê hewe ez ji ber hewe hemîçka ve bixwe deqecê misade bike. Hema tu ji ber me direvî hema tu jî piştiyê noka em xilas nakî. Ez wasiya bendê. Walla me tu westandî ez lêborîna xwe ji te dixwazim. Temaşevanên hêja nokên mama hewqa xweş in. Xwezî bibiya nasîbê hewe hemî kesê hûn bihate he nûkên mamo holî ter bixwarin. Yên ter ji yên hişk xweştir e ne weye? Ebe ev tazê ter taze tixan gava hişk bihê nayne xwarin êle bi kelînin. Em ê şûn te ve biçî zeviyê de em ê bixwê holî me tu zîde wextê te son qusê nerê ne. Estağfirullah hele zevê bixwe hin dû heskin bixwin. Tu sax bî spasê te dike. Dê bila ser serê min dê bas. Ez asya qisê ev bike. Serê min ser çav. Mama navê te bi xêr? Navê min Xalid. Birê Xalid keyfa te, rewşa te çawa ne? Elhamdulillah şükür baş e Xwedê ji te razî. Xwedê hema min jî li gundê xwe. Mamê ku çend. Maşallah gundê hewê Valto gelê gelê xweş e. Valto xweş e. Valto çavê minteqa Cilemêrgê ye. Tabî çavê ye. Yanî sîvên wê, gûzên wê, kîrazên wê, xwezaya wê, mûl yanî xwezayekî cida me îro dît vê. Sêva hindî hûn hez ken ferq amca. Sêva hindî hûn hez ken wê teyî, gî jî hindî hûn hez ken wê teyî. Hema hemi tişt walto hema hemi tiştî waltoyê zav. Temaşevanên hêja bawer bike. Hêça li binê hêla. Ev sêvên he mû xwe têra dibîne hingî xweş in. Toma wan jî hingî xweş e û rengê wan jî hingî spehî ye. Doğal e. Organik e. Organik e. Tabî organik e erê wala. Tu hatî sîva îro? Na wala zil ber bizne şivan im xwedê. Maşallah gewê te jî gez heye, ava te zehf e, sîvên te zehf in. Kî hewê dî gote vir rexe ova vir rexe ova erê wala. Gî jî zahavin û. Cihê holê xweş min nîgo yekemîn ez ne hewe dibînim. Gundê Valto ez dibînim girêdayê Culemêrgê. Xwedê hema hemen hemen. E rast e. Gundê me ê hema êk e. Wedî tu çi karê dikî tu çi? Ez memûr im li Culemêrgê. Xwedê. Tam tu emeklî bî tu hatî bide. Na wala jê emeklî me şol dikem. Ez berra bi xwe vî şolî dikem. Bila Xwedê silametiyê bide tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Tu gelê sax bî spasiya te dikî bira. Xêr hatine memleketê me ser çava hatin xêr û xweşî hatin. Sax bî spas. Mama navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Navê min Hisên e, Hisên ez kurê Îsivê Hiso me. Ez yê lê êre me û ez ê ji niha ji gundê Hêjiyê re hanime êre ez ê giyayê xwe kom bikim. Tu giyayê ji çi re kom dikî mama? Ez giyayê vir giyayê ji pazir re kom dikim. Hinde bizin mizin me yê heyî em xudan dikin bo hema bo şîre bo rojê de. Maşallah giya zehf e, heliz zehf e, hemî tişt hene va da. Cihên me gelek xweş in hema îmkanên me piçekê dixisitli ne. Belê. Heke cihên me gelek xweş in hem zozan in hem gund in. Hemû tişt lê çîn bît, genim lê çîn bît, nok lê çîn bît, çêt bît, cîzên me zehf in. Cihê me gelek xweş e. Erê wele cih. Yanî 20 kîlometre alan dirîjoya wê sê kîlometre jî pehmbînê wê hemî gûz in. Hemî gûz in. Wî sala dî gundên me wextê boşaltilmiş kir. Wija dewletê hinda pere mere dane me. Me 800 binê gîza nivîsîbûn hêj hindayê jî nenivîsî. Yê te tinê 800. Yê me tinê yê ma yên min û birayên min. Mesela sirê malê en hindi 500 heta hezar û bin gûz hene ne waya? Gûz me gele zaf teyî gûzên me yên êren meşhûr in jî. Tanakoyê çiqas ye mesela bibe pahîz niho îsal yê çiqas be? Tanakayê em cana dene 120 ta 150 160 ta yanî adama göre. Mesela salê çend taneke gûz Yên mala heve tenê tu diçinî. Sala me gund boşatmîş kirî, me 500 tane kir gîza yên min û sê birayên me, me 500 tane kir gîza kiribû. Ew gîzê xwe me bin Culemêrgê firotin, me firotin hingê bica nizam ka hingê bi çend çi pare bûn. Me firotin me 1400 metreqarî di erdê bû pareyî kirî. Yên salgê yanî Yên salgê. Wî piştî hingê me av neço ser hinde hêça xwan hinde ke bûn bê ser û ber bûn ji wî berê nagirin. Rast e. Erê wan. Maşallah wala hini guz me dît holî tawa bî hini jî me got yê biqire hingî girtine maşallah. Guzê gundê serî nîne lawtir digirin yê dijêre. Yê dijêr yê digermê ne. Hûn diçînî jî an hûn qet naçînî tu Xwedê hinek va sala em hineka çînin em va sala hineka. Her bije sivorî şeva pête diçînin. Em mi sivorê yê çandis yê sivorê yê berî me yê re çolî. Yani qey feyde sivorîya di hewayê miletê xwe ew qad nîne. Hûn hûn dibirîn ew diçînin. Erê wala ji erê wala va belê wala. Çunku sivorî dikûle li va goza dixe bin axê va hêdî ji bîr dike daniya kû de kû de ye sala paşde heşîn dibe. Erê wala erê xwedê. Hûn dibirî û difiroşîn. Em dibirin û difiroşin erê wala. Ê de bila tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî de bî, spasî te. Xwedê li gel hewe bît, em jî gelen memnûn in, dengê botan hatiye gundê me, înşallah hûn dê daîm me ê ji nehewê ve êne gundê me. Rastî yekemîn ez tê Culemêrgê. Min nizaniye hûn li va de xweş e. Em elimîn barekî hêdî hûn nikarî me ji vê de rêkîn. Em naxwazî hêdî ji vê de biçîn. Ev însanetiya Culemêrgê, ev misaferperweriye he, ev îlgî û saygî û medeniyeta hûn didî me em Em minetarê hewe hemî miletê Colemêrgê ne. Hûn her hebî. Kem Xwedê jî li gel hewe bît û doma hewe ye dirêj bît. Înşallah dê ji niha wê ve jî hê şûndê hê çêtir ênê ye. Sax bî. Spasê te dikim bimînî xêrê xweşî de û gelê sax. Xwedê şewe raz bî ser çava. Bira navê te bi xêr? Navê me Ekrem e. Bira Ekrem, em nabijî keyfa te xweş e an nexweş e? Va zozanên Culemêrgê xweş û dewlemend, vî gundê Valto, binên van guza va sîva ber va kanî û robarên cemidî û avên xweş, te çadangê xwe kuç kirî. Bawer bike yanî jiyana xweş hebî ya te ye. Her hebî, gelek memnûn. Bi ser razî bî. Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Em mêşevan in. Mêşa xwe yî. Belê. Mêşên te jî bêdê ne ma? Mêşên me jî li vêrê ne belê. Mêş dirûma we çawa ne îsal? Te vekirine, venekirine mêşên xwe? Baş in, ev sala îşala dê baş bin. Belê. Îşala. Ma ne hemî kulîlkên xwezayî hene vêdê mêş jî hingî bî çêkî ne waya? Ey wala hemî tiştekî hene me. Av jî zaf e. Av jî zaf e. Hemî tiştê we zaf e. Ve çend sal e tu îşê mêşa dikî, mêşên hingî bî? 13 sal e. 13 sal e. Belê. Maşala te çeyrek emrê xwe de te îşê mêşa. Ne waya? Aynen waya. Ne pêwîst nake tu tu tiştê bidî mêşa jî yanî vêdê hemî tişt xwezayî ye zaf e. Yanî wekî min ê çiçek û gule zaf in. Heta payîzê jî çere heye li vêrê. Zozan in, şûnkevî ne. Belê rast e. Kiya zaf e, çere xweş e, çiçek zaf e. Belê rast e. Hewce naket yanî tu şekrê bide yan şerbetê bide yan qet gerek naket. Belê rast e. Belê temaşevanên hêja birayê me çok xwe kelandiye besî me dem nekiriye. Em ê dem jî bikîn û ez ê dem bike. Hem bila eynî ser be em dem bikî çawa ne? Ne waya? Temaşevanê hêja em ê çawa xwe jî dem bikî. Xwezî hûn hemî li vê dê biya. Ev e me ço xwe jî dem çi. Gel bî ev. Bila dem bila bila demlî bi holê bila mejiyê damarê me bigire. Ne weliye? Belê eyne we. Hemî dem em noyê vê de ço qoçox em dem nokî holî. Ço dongê ço ji xwe pelo ya agir xweş yanî xweştir e gelî gelî xweştir. Gelek ferq e gelek xweş e ev çax e. Çêrankî hinde reş ev agirê hinde xwe serê vê çiyayî. Bawer bike ço çiqo çadongê wê reş bi ço wê xweştir e. Tama wê xweştir e. Ez pêtir hijî welî dike. Em jî eyne we. Belê temaşevanê hêja birayê Ekrem nuh em ê şerayê strangê jî bîje. Hema te çi got Me qebîle. Dayê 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 delîlayê dayê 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 delîlayê Ev ey sexata te. Hema ew tinê bî. Ev e tinê bû. Her hebî. Hemû gava serbilind bî. Serfiraz bî înşallah. Hema ew jî me qebîle. Ew navê dewlemend û şirîn te got tu her hebî. Min spasê heyet ken. Hûn ta vêrê jî hatin, gelek xêr hatin ser serê min, ser çavên min. Hûn her hebin înşallah. Berê temaşevan hêjî hêjî em nêva gund digerên, kanî û robarên wê, xwezaya wê, binên va goza. Bawer bike temaşevanên hêjî hêdî em naxwazî ji vêdê biçî mala xwe jî. Yanî hin qaf vêdê xweş e, xwezî bibiye nesîbê heve hemî temaşevanên hêja hûn bihatan deşt û zozan, gund û bajarên Culemêrgê hûn bigere û hewe ji xwe re bidîtan. Berê temaşevanên hêja, em dengê botan îro gundê Valtûne girêdaya Culemêrgê. Reqreqa ewra, milgê baran e, milgê ewr e. Çilê hovînê Cizîra Botan 52 derece germ e. Yanî xwezayî cida, rewş cida û me pîş çava va, pîş dîmenên hevalên qemerecî va hûn dibînîn. Û bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Ferxî ye, bi tirkî Fahrî. Belê. Birayê Fexrî tu vî gundê de çend sal e jiyan dikî û tu behsa gundê Valto ji me re çanda wê, dîroka wê. Ez me dinyayê heta niha jiyana min Valtoyê derbas bûye. Belê. Jiyana me ser Gûzê ye, li ser ev zeviyê tu hûn bînin eve heme wê gavê me ne kêlane heme me dikirine dexil. Jiyana me ser dexil bû, dexil bû, ser Gûz bû, dexil bû, tişt û miştê to ya gundiya ya hem ya. Wekî dî jî ev e gundê Waltoyê. Hûn bi xêr û xweşî hatine gundê Waltoyê, ser çava hatin. Gundê Waltoyê ava wê zêde ye. Aveke baş a heyî. Rex û rex çiya ne. Çiyayên me jî heme yanî navê va çiya jî ez ê bo te bêjim. Ev e bê nevê Gera Samoreyê. Ev rexê he. Gera Samoreyê. Gera Samoreyê ye. Ev rexê he. Ev rexê he bînê mila Paxirê, dola Paxirê ye. Belê. Paxirê. Ev rexê he bînê Kahnîspî û Çelê Duguh. Çelê Duguh. Yani Tirkî jî bênê Çataldax. Belê belê. Ev rexê he. Ev rexê he ev et bênê dola talê perê dala du navi ser. Hem dola talê ye hem jî perê dala jî dikevte vir rexe. Belê belê. Wekî dî jî hema ev e ya gundê Waltoyê jiyana me ser va zeviya bûne. Pîşiyan û ev gundê he yê Hristiyanan e. Çimku pênc dêr vê dê ne. Dêra. Asûrî bûn. Asûrî bûn. Berî Asûriya jî hindek hebûn. Ema em wan nizanin. Ewa ev zeviye çêkirine an Asûriya çêkirine em wê nizanin. Bapîrê me jî me pirs kiriye ew jî nizanin. Ema berî Asûriya hebûn. Hebûn. Yanî kêşî bin em wê jî nizanin. Ev dêre dêra sererû e. Dibînî dêra sererû. Verde sererû e. Mehela Xidiyanê ye. Yanî ev jî mezra ye. Mezrayê gundê ye yê Xidiyanê ye. Ev e dêra sererû ye. Ev dêra he. Gundê hewe 20 kîlometro pêtir dirêjoyê wê heye û sê kîlometro jî pehnbîna wê heye. Va 20 kîlometro dirêjoyî de û sê kîlometro jî pehnbîn en hindi tov nade erdê Hingî gûz hene. Yanî çiqo nê êşmorê sirê malê 500 bin gûz heta hezor bin gûz dikevigê. Rast e, belkî hê zêdetir jî hebe. Hê zêdetir jî. Mesela çend bin gûzên te hene? Wallah gûzên me gele hene. Gûzên me belkî hezar zêde hene. Yanî e zêde hene. Belkî hêj pitir. Yanî me gûz em bêjin me hende hejmartine ne. Hûn nikarî pejmîrî? Na em nikarim pejmîrî. Yan kes neşê nikarî pejmîrî. Yanî hin zaf in hin zêde ne. Yanî bawer bike. Em biçine jêrê em ê hemî bînin. Hêj em ê. Tu gunda de 20 kîlometre alan dirêjaya wê min gûz yekemîn min gundê Walt û gundê Hewe dît. Niha gundê me çî ova ye bi va gûza bihara bi rêvasê bi rêvasa bi heliza xwe heliza me jî gele lawe û rêvasên me gûzên me dexlên me e kivarkên me jî baş çêdibin kivarek gele milet bi xwe gele tê tê cihê seyaheta miletî ye miletî tê ji ber çi tê ji ber hewayê waltoyê ji ber ava waltoyê ji ber gûzêt waltoyê ji ber rêvasêt waltoyê ev e hemû tiştên li waltoyê hazir in hing vînê vêrê jî behsê rexê Qeredenizê wa rex û ewa diken ama hingvînê Waltoyê bi ser hemû hingvînan keftiye. Yanî çimkî çîçeka li Waltoyê heye yanî gulê li Waltoyê heye çi erdanî ne. Ha tu berê xwe bida va çiyayê Waltoyê, tu berê xwe bida va erdê giyayê Waltoyê. Çi giyayê tu hez kê ku li Waltoyê heye derman in, hemî jî derman in. Riha rêvasê derman e. Wekî dibêjin rêvas bi xwe jî derman e. Dermanê şekerê ye, dermanê mîdeyê ye. Bo te bêjim. Maşallah en pêtê alîya me kişand îro dehê pazdehê tebaxê ye, çilê havînê ye, milgê baran e, yekê ewr e yanî ji ber baranê hevalên me pîşberê me berf e, hevalên me her bên Çokî te xwe montê xwe dotînî ser qemerê şil nebî yanî hingî baran tê. Rast e. Ema dinya dîsa xweş e. Xweş e. He. Walla jiyana me li ser va tişta bû gundê Waltoyê. Gundê Waltoyê xweş bû. Xweş e, gelê xweş e. Milketa wê zêde ye. Ova me piçekî kêm bûye. Şibî berê nîne ova wê. Ova Waltoyê hemî ji jorê têt. Ji vê dorê tê ji ev rexe he têt. Ya vi rexe nihe jî têt. Ama ya vi rexe nayêt, kêm bûye. Yanî ji vî zamanê berê zêde nîne ava Waltoyê. Ev rexe durist e, ev rexe kêm e. Tu sax bî temaşevanên hêja baranê lê kir. Em ji ber baranê vê çilê tebaxê temîz û tebaxê em nikarî bernameyê çêkî. Em ê nêvbergê vî dikê temaşevanên hêja. Dema baran sekinî em ê dîsa bernama xwe dewam bikî. Tamam, ser çava hatim, xêr û xweşî. Belê temaşevanên hêja em dengê botan hîl gundê Walto girêdayê Culemêrgê em digerin. Birayê me Emer jî em nav ji xwe bide naskirin. Ve çend sal e dostê me ye, hevalê me ye, biragiyê me ye vê dê û îro em mêvanê birayê Emer î û em wê mala xwe jî dibînîn. Birayê Emer tu her hebî, em spasiya te dikî te em anî vî gundê he. Ez gelek memnûn im bermannama hewe hûn ser çavên me hatin, ser serê birayê xwe hatin, hûn gelek bi xêr hatin. Ser serê me, ser çavên me. Sax bî spas ez rastî em het. Navê min Emer e, ez kurê Hecî me. Belê. Ev e hindî umrê min birê, min ê li vi gundê birê. Em ê li vi gundê mezin bûyîn. Me gelek îza û cefa û filan li vi gundê da birin. Vi gund gundê me gelek xweş e. Cihê pazi bû, cihê mêşa bû, cihê cot û kêlê bû, cihê çandinê bû, cihê her tiştekê bû. 23 aş li vê şîvê bûn. Heta çi ev sê mehele ne. Ev mehele heta çi binê Sêrtê bênê, Dihê bênê. Tu gundên Mezopotamya de 23 aş heyî yekemîn em vê de dibînî seh dikî. Êk Sêrtê ye, êk Dihê ye, êk Xidyanê ye. Belê. 23 aşê li va her sê mehela heyî. Me emrê xwe li vi gundê birê, em li vi gundê mezin bûyî, em hem mirovê têkin, em hem eqrabayê têkin, me çi nexweş çi ji êko de nedîtiye heta vê gavê, me çi filan bêvan nedîne ji êko de. Me gelek xweşî li vi gundê de birê gelek. Belê. Hûn ser çavên me hatin, ser serê me hatin, her hebin înşallah. Ev alîkariya te dayî me, em spasiya te kî te em anî vî gundê he, tu her hebî, em her dem xizmetçî yê hemî miletên Botanê me. Serê birayê xwe hatin, ser çavên me. Bro Xwedê quwetê bide. Rehma li bavê te ser serê min ser çava hûn çawa in baş in. Sax bî em spasiya te dikî. Gelek xêr hatin ser çava hatin. Navê te bi xêr tu xwe bidî. Ferhan e ez kurê Seîd im bavim çûye rehmeta Xwedê. Xwedê efû bike Xwedê cihê bixê cinet. Em Xwedê îşê me mêş in. Parêze be kuncî ne û tûtin e û wekî dî her tiştî em dikin. Hingvînê Waltoyê jî gelê menşûr e yanî. Yanî ez dibêjim vê coğrafyayê de ji vê de hingivînê Waltoyê çi nîne. Bawer ke hingî çîçekên wê hene, gulên wê hene. Nav mêşe de çîçek heye. Tûtin heye. Hemî çîçek e. Bes mêş tutinê naxwe, tutinê çîçek ne. Tek naçite tûnê. Naçite tûnê. Di çi kunciya, di çi hemîçka, çi bacana, çi bîbera lê ya tutinên tunê bes naçîce. Çunku tehl e ne we? Germokî gele çîtê. Guliya germokê tu bînî. Em dikarî yekê vekîn lî birênin an? Xwedî eno navşîn. Hevalê hêja yên hûn nîşa me jî bike. Bawerim Bismillah Rahman Rahim yekemîn em vetî. Me vana din mêşên hewe. Wala em ê nexwe biravîn, em ê hewa mêşa bihêlî tenê, em nevîrî. Tehlûke ye. Temaşevanê hêja pêwîst nake em birîndarê xwe ve birînên xwe ve biçî Cizîra Botan. Hema me nîşe hevekî ev in. Em hîj li gund digerê çend gotinên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe me bisînî. Tu gelê sax bî, tu her dem xêrê xwe şê dabî. Ser serê me her dem hebin, ser çava hatin, gelek xêr hatin. Ser serê me me dabî, ser çavê me. Sax bî. Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Miryem. Dayika Miryem tu çawa nî, tu baş î şila? Xwedê ji te razî bî, em gelek ji te minet e. Hema tu baş bî. Ka tu ku dikey tu baş î înşallah. Tu sax bî, tu her hebî. Me hûn dîtî em gelek keyfxweş dibî. Bawer bike hêdî destê me ji gundê Voltûn naqetê em biçî. Xwedê ji te razî bî. Hûn ser çavên min hatin, ser serê min hatin. Hûn gelek bi xêr hatin ser çavên min. Dayika Miryem berê dema hûn çand vaz û ma Hewe çi kar dikir tu ji me re behsa berê bikî. Xwedê da û ma me çi kar kir, Xwedê me çi kar nedikir. Xwedê hema bêr bû, dar bû, av bû, cihûnî bû, eyal xudankirin bû, palehî bû. Me çi xweşî vi gundê nedît. Ev ku qebehet te dikir tu jî hîme tu kar jî nakî. Ne avgar ro disekinî hûn nesekinîne. Vê gavê. Bê av disekinî em nesekinîn. Erê tu jî me tu kor jî nekir yanî tu westayî yanî. Erê wala. Vê gavê baş e, xweş e hêj ku rûnin, dixwin, vedixwin. Em nedigihiştin bixwin û vexwin jî. Em nedigihiştin eyalê xwe xudan ke. Erê wala em şeqî bûn, şeqîwat bûn, feqîr bûn. Em hemû bûn. Vê gavê hemû xudanê ereban e, xudanê textan e, xudanê xaniyan e. Hîngê em di kepirka vebûn, di kîna vebûn, di çadirka vebûn. Bes hingê ji nuh huzûr pêtir hebî ne we? Belê huzûra me xweştir bû. Sa ewa me keyfa me pêtirê tat. Huzûra me xweştir bû. Em pê ku dit xweş bûn, baş bûn. E gelek xweş bû erê wala. Vê gavê jî. Dema tu çi vazo ma rojên bîrê berê tên bîra te. Tu çi difikirî yanî tu ji wa ciwaniyê re, wê lawîniyê re, rojên berê re ez baş dizanim tu diqehirî jî. Xwedê em hema ema ku kar em hema dirûniştibûn û me şolê xwe dikir û em dikenîn û em ji bêrê tan neve. Xudanê wi halê wi eyşê me ema rabin dawetê kin. Ema dahate kene dahata xwe girê der xudanê xwe wi halê. Wê westan e. Hûn di westan. Westiyayê kerixî ji bêrê hati conî hati ji dar hati me dawet dikir. Erê wallah a halê me ev e ma de halê me çi. Ji xwe miletê Culemêrgê hiç dawetê dikin. Exlebê vê de hiç dawetê dikin yanî ne weye? Erê wallah be ku eh ê wallah Culemêrgê dawet dikin. Êde bila tu her dem seyran û govend û dîlana de bî, tu bimînî xêr û xweşî de dayika hêja. Tên dijî ser çavên min hatî, ser serê min hatî. Îşallah hûn amanetê di Xwedê bin. Sax bî, spasiya te dikim. Alemin vê xestelixê ji nav umeta xwe rake. Amîn ya Rabbî. Tu gelek Amîn îşallah. Navê te bi xêr xwişka min. Navê min Hawa. Çi ye? Hawa. Hawa. Maşallah ji Xwedê re vî hewayê xweş da û vî navê dewlemend û pîroz. Ev navê hej em bijî kêl te kiriye mesela Hawa. Dayika min li min kiriye wala. Belê. Bawer bike navê te pîroz bî gelek xweş e. Gelek sax bî. Û tu her dem vî gundê doyî ne tu? Em têne vi gunde. Em biharê tên heta ku payîzê. Payîzê çi kesê dî namîte vi gunde. Em jî mecbûr em çine Wanê. Bo zivistanê em çend mehekan mînin em pişt re têne vi. Her sê mehên hewayên hovînê vî gundê do yanî rojên hevel çi dibûrin? Xwedê rojên me em çi bêjin em baxça falan çêdiken, bêzîra falan çêdiken. Wek dî em hinde Mêşka wa xwe dan diken. Em min hinde mêş me yê tey em mêşa xwe dan diken. Ber wê hewakî xweş î, cihekî xweş î, bêhn fireh, xweş. Ez her daîmî dibêjim ku her ciwanek jî bila bête gund. Yanî mirîş, mêş, paza, raze, dehle, done jiyana gunda ye. Belê belê. Rast e, bi rast e. Dewlet û her hebî. Maşallah em pêtir vê de me gûz dîtin. Belê. Yanî 20 kîlometre alan dirêjayî 4 kîlometre jî firayî yanî milyon û nîv gûz tî hene vê de. Ev gûzên he yanî hem rewşa we toz e û hem vê de jî hemî konî û rûbar û av in. Rast e gundê me rastê jî hemik û gîz in. Hemî ciha gîzê tey kanî û robarên me jî gelek in. Her dolekê, her wextekê, her çiyakê çi wextê tu biçiyê hewceyê ne şaşa lê ye ne çi ye her wextekê ova hey. Gelek xweş in. Gundê me gelek gîzê tey. Gîzên me we zaf in gelek law in jî. Mice çinîna we kengê em bê çinîna we? Payîzê Xwedê îlonê. Şû eylûlê. Belê îlonê. De bila hevalê qemencî Xwedê hez ke em îlonê bên çinîna gûzo jî. Mice ev robarê avê hûlê ber diherike. Hûn çawa diweşînê ber avê naçin? Wala cana em bo nalyona denebe cana em çine tê de cana em biçûk xwe dene ber bo me digirin ema we ero. De bila tu her hebî, tu her dem xêrê xweşî de bî û spasî hewe dikim. Gelek sax bî hûn jî xêr hatin ser çava. Dev xêr. Navê min Medîne. Xwişka Medîne tu çawa nî tu baş î? Em nabêjîn. Em zanî hûn keyf keyfe hewe ne, ne weye? Erê wala keyf keyfa me çok şikir hûn gelek xêr hatin. Sipas dikem bo hewe hûn ser çava hatin. Te vê parpara tu jî bikî hûlî? Xuda yeke me şîva. Belê. Parpara çend çeşîtên wê Mû dikarê çêkê bixuyanî, ji xeynî kelandinê yanî. Dikene ber rûni, dikene nav dewîna, sê çar pênc çeşîta jî çêdike. Belê, derman e dibêjin. Em jî pir hejê dikin, em dikene êmek. Ê de baş e, destê te sax be. Ji xwe tu çi baxçe de tu te neçandiye jî hema tu çi hildikî û tînî, ne weye? Rebbil alemînê daye erê wala em hema rizqê me Xwedê daye em tînin dixwe. Rast e. Yanî bawer bike vê de mû geweyê xwe jî dehlgê de baxçê xwe de mû geweyê xwe jî hilkê bixwe mû îdara xwe bike. Wala çok şükür erê wala elhamdulillah em hema li vêrê hemi qama em îdara xwe dikin bê minet em hewceyê çi kesê jî nîn elhamdulillah çok şükür. Tu her hebî tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te. Zivî ser çavên me hatin ser serê me hatin gelek spasa hewe dike. Navê te bi xêr mama? Navê me Xezalî. Em ê şîva Waltoyê. Navê xêr navê te? Xezalî. Xezalî. Îmam Xezalî hebû berê di kitaba de deftera de. Pirtûkên Îmam Xezalî gele hene. Avêca babê navê babê babê min jî Xezalî bû. Ez bi nav bapîrê xwe kim babê me. Dewla navê te li dinyayê be û zaten navê Îmamê Xezalî li her dem dinyayê ye. Tu her hebî. Xwedê şewe razî bî. Tûn gelek bi xêr hatin, ser çava hatin, xêrê Xwedê hatin. Em nabijî dirûma te xweş e û nexweş e. Bareke vî çilê hovînê, vê hewayê xweş, vanê van goza, va sêva. Yanî jiyana xweş hebû ya te ye. Xwedê bo te bêjim jiyana şehra û ya gunda vê gavê ya ya gunda gelek xweştir e ji ya şehra. Toplum heye û Nexweşî heye û siqintî heye û em li gund in avên me dixweş in, hewayê me xweş a. Em ji xestelixê biçikê dûr in û zax in. Şikur elhemdullah heke xestelixê şehrê neyîne gund li gund zû bi zû çênabîn. Ne me re jî nîne xestelix xwe. Ne înşallah ne înşallah ya re jî nîne. Xwedê gundê me jî gelek xweş e belê wela mirov tê de hemî çûyîne şehra û elim dine şehra gencên me zatan gava em min ji xwe gencên me nayîne gund. Bareke dema temaşe bikin vê bernameyê yê bijî xwezî em şûna birayê xwe Xezalî biya, em gundê Walto biya, em ne li va bajarên xwe cida biya. Bawer bike we bijin. Erdê înternet lê û telefon lê gelek genc hez wê lê dikin. Ji duh ve em gelê huzûrî ne. Ne înternet heye ne filan. Ez ez û hevalê xwe yê qemercî em hevtoxî bî, em malbat hevtoxî bî. Ema lê dewa înternet hebe huzûr nîne. Wey cihûrê korê sirê va telefonê de ele na rabe. Erê Xwedê zaten hemû kore bûne ji ber înterneta. Xwedê eve çend sal e telefona me nebû. Em wet rehet bûn, em wet tena bûn. Îsal rabûne telefon çêkirina. Elhamdulillah înternet nîna. Belê telefon heye. Dîsa hema zirre zirra wê, zirre zirra wê. Xwezî ew jî tune bîya. Ew jî neba. Erê Xwedê ez hez nakim ew jî heba. Spasê te dike mixtar çêkiye zaten tu her hebî û tu bimînî xêr û xweşî de spasê te dike. Kî bî dîşala Xwedê jê razî bî Xwedê xêra wan mezin ke. Erê wela hûn gelek bi xêr hatin. Wekî dî got nekeve yê ya me pê çêbît hebît. Tu her hebî bimînî xêr û xweşî de. Gelek me ser çavê me ser serê me gelek bi xêr bitin. Navê te bi xêr dayê? Navê min Henîf e. Xwe tu çawa nî tu baş î? Baş e elhamdulillah hema tu baş bî. Min gele ji te minet e. Hûn gele bi xêr hatin. Ser sêrê min hatin. Şêrê heta vêrê. Tu her hebî dayê. Gele ji te minet e. Tu sax bî. Jiyana te çawa ne? Tu vê gundê te çawa jiyan Jiyana me ev e sih sal tê hebû em çûyne Wanê. Ev e 20 sal e gundên me vebûn em hane vêrê. Taze em ê cayê dî bixwende zevîka dikêlin de bacanka û Tiştke bê serûber bi xwe çînin, mînel be, mijilahiyet xwe pê dikin. Hima ev e ke wela çi jiyan dîne, pas nîne, heywan nîne. Hima em jî mîne li ver de bin de va dar û barka bi xwe av bidin û va tiştka bi xwe çînin û. Bes cihê hev gelek xweş e dayê. Gelek gelek xweş. Erê Xwedê gundê me xweş e em ji ber xweşiyê têne vêrê û vê avê û vê hewayê xweş û. Yanî her sê mehên hovînê tu li vê dê yî. Her. Erê Xwedê ew e biharê were ez a li vêrê. Ji biharê heta payîzê. Erê Xwedê ew e ji biharê heta payîzê ez a li vêrê. Ez im, jin tiyên min in, tiyê min e. Xwedê hez dike Bawer bike, hêdî me jî nove em ji vê dê biçin, em biçî Cizîrê jî em biravî ji ber wê germiyê em ê bên vê dê. Ji xwe Cizîr xweş e lê her du mehên hovîno dinya germ e piçike em ê em dibijin em ê biravî hene em ne ji Cizîrê diravî. Ê Xwedê vêrê gele xweş e. Xwedê yê biyanî têne vêrê dibêjin eva gundê hewe çendê xweş e. Cinet e. Erê walla. Bilê vêca mirov tê de nînin ku bi kêlin û şîn ken û raken û da hêj xweştir lê bêtin. Bê Xuda ne. Em jinî tenê têne vêrê. Hema em jî bi xweşiya xwe keyfa xwe têne vêrê. Erê wala. Xwedê ji te. Gola Wanê heta gundê Walto tu ser çavê xêr silamet hatî. Xwedê ji te razî bîm gele şemine te. Hûn jî şêrê heta vêrê. Hûn jî ser sêrê me hatin. Ser Gelê keyfa te ji me re jî hatî. Bername me te ser. Keyfa min gele te. Min tu ku dîtî min got min tu niyasî erê wala tu gele bi xêr. Em wê qey siba gele rehetî. Dema em nêv gel digerê hemî nas in. Em gel rehettir nê mila de digerin. Xwedê gele bi xêr hatin ser sêrê me hatin şêrê heta vêrê bi hevalê xwe ve ser çavên me hatin xêr û silame. Tu bimînî xêrê xwe şî de û xatirê te dayê. Gele ji te minet e hûn ser sêrê min biçin şêrê heta vêrê hûn ser çavên me hatin. Sax bî spas. Dayê navê te bi xêr? Dayê navê Fatma ye. Dayika Fatma tu çawa nî? Tu baş î şile? Wellahî baş e, Xwedê ji te razî bî. Tu hûn baş in, hûn jî bi xêr hatin, ji te çava hatin. Sax sax be. Tu ji kî ve hatiyî gundê Valto dayê? Ev e gundê me ye, em ê çûyne Wanê, em ê tane gundê xwe. Wey tu ji Gola Wanê heta gundê Valto te çava xêr silamet hatî. Ji te razî bî daw, ji te minet e. Vêca vê dê xweştir e an wê dê? Walla bo me ev dere xweştir e. Bawer bike bo me jî vê dê xweştir e. Hema bo me vê dê ji hemî dere xweştir e. Erê walla. Ne waya. Vêca berê hewe çi dikir û hewe vê gundê de çi dikir û berê? Berê me pas xudan dikir, me çandin dikir zalamên me, em çûne bêrê, em çûne va çiya pancar, em. Pancarê hewe to navên we çi bî tu ji me re bijî tu yên tê bîra te. Navê wê Heliz bû, navê wê Stiyabo bû, navê wê Mendê bû, navê wê Kengir bû, navê wê Bîk bû. Ev her dem çolê va tanya yanî wili. Me hem ca şol ev şole dikir, me tanî çê dikir, dikirine pê xwarin, me da digirtin bo zivistanê. Heva çi diçanda vî gundê dayê? Me her tiştekî çand. Heva çi û çi mesele çand? Me birinc çand, me germok çand, me tûtin çand, me kuncî çand, me bêzîre mêzîre çandin, bacan, xiyar her tiştekî me çand. Maşallah xîrayên vê dê jî gelê taze ne. Bacanên vê dê, kunciyên vê dê hemî taze ne yanî ne? Erê wala. Her tiştek taze ye. Hûn Wanê jî holî baxçe heve heye hûn diçînê wan? Baxçe heye baxçe em çînî belê wîna vêrê çênabît. Wey vê dê ne taze ne? Ne. Dewla heta kengê vê dê heta pahîzê an? Wala em ê çin ara ke em ê çin em ê cay dê neve. Em ê deh rojeka çin em ê cay dê paş dê neve. Bawer ke de ez şino te ve ji vê dê naçim. Bawer bike ji xwedê ez ê çilê kanînê jî bimînî vê dê. Ê aha ez hez nakem biçikên bêne miletî dê. Bila biçik biçe ji xwe biçik ji xwe hêdî yên keçe ji ya mezina nake ne waya? Ya mezina nakem bi xwe dikin erê wala. Hemî li xwe dike artık. Erê wala. Dê bes te daw bes. Dê de bes e. Hûn ça bêriyê jî hingê bêriyê. Erê wala em çone bêrê em çone bêrê pazdeh me pazdeh xwe dod me tîna ser û ber dikir me xwe bi rûnê xwe çêdikir bi xwe penîrê xwe çêdikir bi xwe Her tiştekî xwe çêdikir. Yanî ne çaw şekir û cilik bî heve tu tişt nakiriya. Şekir û çaw pêlav û cilî me dikirin. Wekî dî her tiştekî me bi xwe bû. Ne zanî ez ji yê berê me lema ne bîra min nayê xwedê ez dayê hingî ez extiyar im. E nalo tu genc î daw tu genc î tu biçûk î. Tu sax bî tu bînî xêrê xweşî de dayê tu her hebî. Razî bî daw hûn jî bi xêr hatin ser çava hatin. Sax bî spas. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Maşallah ye. Maşallah ji Xwedê re ji te re. Maşallah te hî 50 metre em didî te em nas kirî. Te got em hatine vê dijî em ji ber heve xilas nabî. Rast e wala em her gav heve temaşe dikin. Ber hinde ez me nas dikin. Ber hinde min jî got ma em hane vê derê jî em ji te xelas nebû. Ez evro mêvana vêrê bûm. Tu ser çava hatî. Gelek sax bû hûn jî ser çava hatin ser serê min bi xêr hatin. Ji kî gundê hatî tu çi dî? Ez a ji talê hati. Ev e ji mala babê min e ez hame sera xwişkê dixwe. Tu ser çava ji gundê talê heta walto tu ser xêr û silamet hatî. Ser çava hûn jî gelek sax bin. Bernameyên me xweş in an nexweş in yên? Wa de gelek xweş e em her carî ber xwe denê wextê ew jinkê li ber bêrê taxivin û jinkê şibî me taxivin keniya me gelek pê tê keyfa me jî gelek pê tê. Gelek xweş e me çi dixwe dibêne azmanê me her gelek keyfa me pê tê. Ji ber hin em bo te jî tu axivna te jî goreyî dilê me gelek xweş e. Hem bo grûba hewe jî bo ekîba hewe jî gelek gelek bi ser çave hatin. Tu paza xwe yê yan tu xwe yê nakî? Ne bi Xwedê hema ez ne paza xwe de ne çi tişt. Tu hej bêriyê yan tu nakî? Xwedê ez hej bêriyê jî nakim. Nexwe tu hej çi dikî? Ez hej geştê dikim. Tu hema bigerî. Hema bigerim. Hevalê min tê di mêşa xwe de diket ez jî gel bi têm ser û guhiya we dikim. Mêşên hingivî. Belê. Tu jî fêm dikî yan tu fêm nakî? Na wala ez fam nakim ez nêwêrim biçime nav ji min veda ne ez her cayê tê min. Haş xwe heye yanî tu niva naçî. Na na wala nave naçim. Ma ne ew ê dêwa dixin sirê xwe de ew navê çi ye kul ew ê gulab de mûva nadin hêdî yek welî bixe sirê xwe êdî te va nadin. Ya min ew alerjiya min a hema gava min veda min vê dibene xestê. Wala. Ne bila Xwedê silametiyê bide. Çavên min. Hûn bimînî xêr û xweşî de xatirê hev. Ser serê min û ser çavên min bi xêr hatin ser çavên min. Belê temaşevanên hêja em îro li gundê Valto gerayê. Kanî û rûbarên wê, deşt û zûzanên wê, gozên wê, sîvên wê hemî çi pîş dîmena va heve dît. Bawer im tu gundên holî xweş min tu dera jî nedîtiye. Hem deşt e hem zûzan e. Pêşeroj de îşela bibe nasîbê hewe hemî temaşevanên hêja hûn bên gundê Valto girêdayê bajarê Culemêrgê hûn hemî bibînîn temaşevanên hêja û delal em vê carê jî hatine dawiya bername xwe pêşerojê de gundê diyê ci de zûzanê diyê ci de bajarê diyê ci de hûn kûdê bankîn me em bên gundê hewe bidîn naskirin silam û rêş hero xatirê hewe.